Îro em bi hîdariya hevalekî hêja û berketî, têkoşer û xebatker heval Mihemed Emîn Ebas, bavê Mizgîn, endamê Komîta Navendî ya partiya me Partî Demokrat Kurdistan Sûriye. Hevalê me bavê Mizgîn hatibî naskirin li Rojavayê Kurdistan taybet devera Aliya û di nêv refên Partiya xwe de hevalek xebatker û munadil. Ser maweyên zêdeyî 40 sala xebatek bê rawestandin ta koça xwe ya dawî kir. Hevalê bavê Mizgîn bi rastî hicîkirî bî nêv hevalê xwe tevayî de. Xweseretek mezin dî ji partiya me re û ji tevgera siyasî kurdî Sûriya taybet di vê qonaxê de nê. Hevalek li ber xwe da, hevalek çalakvan bî, hevalek neşît bî, hevalek di aliyê siyasî û rêxistinî û cemawerî de pêkhatî bî, hicîkirî nêv xelkê xwe de, sozdar û dilsozê rêbaza kurdayetiyê, rêbaza Barzaniyê Nemir bi wê dest pê kir û bi wê jiyana xwe dest xwe da. Ev xweserata hey mezin valayîk çêkir lê em bawer in pêşiya wî jî gelek heval Hevalên me ên şehîd ketin û ên jiyana xwe ji dest xwe dayîn di vê rêbazê de, di vê xebat û kara karê xwe û nîdala xwe de. Em dibêjin we hevala ew doza we şopandî em ê berdewam in pê ta pêkanîna mafê rewayê gelê Kurd.